Belê temaşevanên hêja li ser biryara ku PYD'ê li derxistiye ku tê de vêxistina agirê Newrozê û ahengên şeva Newrozê û roja Newrozê jî qedexe kiriye. Li ser vê babetê em ê biçin Elmanya li gel rojnamevan Lewend Hisên. Mamoste Lewend dema te baş be di destpêkê de tu wekû rojnamevan tu çi dixwaze li ser vê biryarê bêje? Ev biryar ji ber çi hatiye derxistin? Dem baş. Bi rastî li gorî ew daxuyanî ket destê me de û me xwend. Bi rastî di destpêka daxuyaniyê de tiştek tê de nîne ku evê daxuyaniyê pîrozbahiya Cejna Newrozê ya gelê Kurd kiriye. Bi tenê diyar kiriye ku ev cejn cejna cîhanê û belkî tevaya mileta ye. Heger Ewana ewa asayîşên PYD'ê ku ev daxuyanî derxistibane xwe hesêb kiribane wek ku asayîşê dibêjin asayîşê Rojava yan asayîşê gelê Kurd in û gelê Kurd diparêzin wê diyar kiribane ku ev Newroz Newroza gelê Kurd e li gorî di dinyayê tevî de hatiye naskirin. Lê li gorî xwendina min ji wê daxuyaniyê re bi rastî dibe ku ev biryar ji şanê li we hatibe kirin ku hemû ahengên ku têkilî bi gelê Kurd re bêne qedexekirin. Ji ber vê jî ez dibêjim ev biryar ji paytexta Şamê ya rejîma ji aliyê rejîma Esed ve derketiye û bi tenê ew va biryara bi kar tînin. Heger tê bîra me di nivîsandinê serokê PKK'ê berê de ye ku îro ew dibînin ku hemû rêbaza xwe û helwestên xwe ji peyvê wîn dibin, diyar kiribû ku ti parçeyên Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanî ne yan jî li Bakurê Sûriyê weke tu tê diyarkirin. Ew di wa nivîsandinê xwe de digot, digot berê koç koçberî çêbûye ji aliyê bakur ber bi başûr ve. Îro ez vê koçberiyê yan vê va koçbera divegerînim ji başûr ber ji başûr ber bi bakur ve ango ji Kurdistana Sûrî ber bi Kurdistana Tirkî ve. Ev jî karê hanakê li gorî ewî diyar kirî, Serok Ocalan diyar kirî dibêje ev karê ha birazîbûna rejîma Sûriyê ye. Di baweriya min de hemû kiryarên û. Baş e mamoste Lewend, yanî armanca PYD'ê ji biryarên bi vî rengî çi ye? Armanca PYD'ê ji vê biryarê û biryarên bi heman rengî, bi heman awayî çi ye? Baweriya min de mebesta wan e ke ji va biryara ku tiştekî bi kurdewariyê ve nehêlin li Herêma Kurdistana Sûriyê û ew qedexekirin jî ke bê diyarkirin ku tiştekî ne ji xak ne ji gelê Kurd li Kurdistana Sûrî tune ye. Ev jî bi rastî hat diyarkirin li hemû kiryarên ku hatin kirin, heger çi partî be yan çi rêkxist be yan çi komele be ku girêdayî be bi gelê Kurd ve yan bixwaze wek projeyekî netewî bi kar bîne li ser xaka Kurdistana Sûrî, ew li dijî vê projeyê xebata xwe û karê xwe dikin. Belê gelekî spas ji Almanya bi riya Skypeê rojnamevan Lewend Hisên tu li gel me bû.